Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê gewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser Cizîrî û eşqa îlahî ye. Ev babete em dê gengeşî li ser bikin gel zorberêz Ebdulselam Darî, nivîser û vekuler. Mamosta tu bi xêr hatî dest pê kê. Ser sera dest çava ez jî kêfxweş im ku ev derfet we da min û ez spasiya karmendê vê kanalê dikim, kanala Gelê Kurdistan, bi karmendê wê ve pêşkêşkarê vê programê. Em bi hêvî ne ku em çend xalan ji felsefa felsefa evîna xwedayî em ronîdar bikin. Bel. Mamosta Cizîrî bi xwe yanî rastî ne ne helbestvanekî yanî bijin sade ye û adî ye. Ev bi xwe em dikarin bêjin feylesof e jî. Heger em destpêkê behsa hindê bikin ku Çi wateya hindê heye mirov hatiye afirandin li gorî felsefa Cizîrî? Berî ez têkem vê babetê dixwazim ez bêjim ez spasiya Xwedayê mezin dikim ku ez Kurd çêkirim. Ji ber ku ez Kurd çênekiribama min kul û xemê kesê bindest min nedizanî. Min ev hestê Ku ez bi hestê kesê bindest bihisim û ez herdem li gel jar û belengaza bim, armanca min ew e evîn, pêkvejiyan, wekhevî, ev ji hêlekê ve, ji hêla dî ve ku vê jî eger ez ne kurd bama min Melayê Cizîrî jî nas nedikir. Dema min Melayê Cizîrî nas kir min agah li xwe nema û ez di derya eşq û evînê de noq bûm. Dema min berê xwe da Melayê Cizîrî û min helbestê wî bi hûrgilî xwendin û ez ser nehîniyê wan rawestam. Vêca min nas kir ku buhatirîn nirxê di cîhanê de giyan e û tiştê madî pûç in ti buhayê wan nînin. Bi rastî ez bi vê yekê spasdariya Xwedê dikim. Babetê me bi rastî çi ye gelo bo çi Xwedê însan afirand? Di vir de Cizîrî baş li ser rawestiyaye û belkî ev xala herî giring e di felsefa Cizîrî de. Ji ber ku Xwedê kaniya dilovaniyê ye, kaniya ciwaniyê ye, kaniya evînê ye. Her tişt bi tevgera wa, tevgera wa ji bo çi ye? Ji bo dîdara Xwedê bikin. Belê. Yanî Cizîrî bi xwe dibêje, dibêje roz û şev her seyrê dîdara te tên nakirin ew seyr û dewranî xelat. Dibê ev roj û şev geh dibi roj geh dibi şev dibê tevgera wa ji bo çi ji bo lîqaa Xwedê bikin, ji bo Xwedê bibînin. Yanî ev ev tiştê di kewn de çi insan bi çi kaînat bin hemû Tevgera wa, labta wa ji bo çi? Ji bo dîdara Xwedê bikin. Ji ber wilo ez dibêm belkî sedema afirandina ku Xwedê em afirandin evîn bû. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje dibê we iz qale rabbuke lilmelaiketi innî xaliqun beşeran min tîn fe îza seweytuhu we nefextu fîhî min ruhî feqe'u lehu sacidîn. Berê em dizanin ku beşer tune bû. Piştî vê ayetê ku dibêje dibê ez ê ji mirovekî çêkim ji axê. Eger me ew çêkir ji melaîketa re dibêje dibê jê re herin secdê. Di vir de ev sîfatên ha em dibêjin hizkirin, ciwanî evana tev Di zatê Xwedê de civiyabûn. Ev. Hezkirin û ciwanî. Ciwanî û hemû sîfatê ev ê ev ê gunha. Ev sîfatên baş. Em em ê baş ê ku em dibêjin. Ev hemû di zatê Xwedê di civiya bûn û Xwedê hem aşiq bû jî û hem eşûqê xwe bû jî. Di vir de dibêje dibê nihtibûn hukmê sîfata ew ji zatê lem yezel aşiq û meşûqî yek bûn şem û hem perwane bû. Dibê cemal, husn û hub, hizîkirin, evîn dibê her du ev di zatê lem yezel de bûn, di zatê Xwedê de bûn, dibê aşiq û meşûqî yek bûn. Aşiq û meşûq Xwedê Teala hem aşiq bû jî û hem meşûq bû. Şem û hem perwane bû. Hem şem bû, mûm bû, şemal bû, li vê de dibên şemal, hem şemalk bû û hem pelîtank bû. Yani em dê milînîk ew dibên pelatînk. Di vir de yanî ev sîfat di zatê Xwedê de civiya bûn ji ber ku însan tune bû. Dîsa dibêje dibê husn û hub zatê qedîm in. Husn û hub Me me berî niha got û husn û hub zatê qedîm in. Ev ji qedîm de ev sîfat lê cuda bûn ew jî yek. Berê yek bû. Eh. Lê niha ismê hidûsê hikmet û tefsîl we bû. Yanî Xwedê Teala hikmeta wî xwest ku mirova çêkir. Dema mirov çêkirin ev sîfatê ê wî ê xwe dan me. Îca çiro Yani sîfatê Xwedê Teala sîfatên xwe dan mirova. Dan mirova. Husn û hub ew ê wî ne. Îca vê talî dan me. Dibê çilo kir îca. Yek di zatê surşêrînan bû cemal û husn û sir. Dibê yek di da da jinika. Yek di zatê surşêrîna surşêrîn ê ku ê ku ê ku cazibiyetin ê ku wilo şêrînin mero dikişînin. Bû cemal û husn û sir. Ew bû cemal bû ciwanî. Û yek di qelbê ehlê dil nar û celal û cezbe bû. Ku evîn, evîn da zilama, bi manakê din ez ê bêjim, evîn da zilama ku bû agir di dilê wa de û cezbe, cezbe bi war çêbû û yek da yanî xweşikbûn. Da jinikê û evîn da zilam. Ji ber wilo zilam dibe aşiqê jinikê. Ev berê me got ev sîfat di zatê Xwedê de bûn. Di vir de yanî Melayê Cizîrî îca dibê çi me me got inu sedema afirandina mirova li gor nerîna Sofiya û Melê Cizîrî jî yek ji wa ye. Çi bû nû nû insan çêkir ji bo çi çêkir ji bo bibe evîndarê ji ber berê wê me got me got Xwedê hem aşiq bû hem meşûqê xwe bû xwed me xwest ku meşûqî wî çê bibe dildarekî wî çê bibe li ber deriyê wî be ebid be kole be tim ricayê jê cê bike mana niha em em wisa ne yanî em tim kole ne li ber Deriyê Xwedê. Îca delîlê wa çi yê? Êva Sofîya dibên çi? Dibê Xwedê Teala di hedîsa Qudsî de, ev hedîsî Qudsî ye, dibê Kuntu kenzen mexfîyen fe ehbebtu en u'ref. Ev Xwedê dibêj. Hedîsa Qudsî teban gotina Xwedê ye. Dibê Kuntu kenzen mexfîyen fe ehbebtu en u'ref fe xeleqtul xelqe li u'ref. Dibê min rabû. Xelk çêkirin, mirov çêkirin, da ez bême naskirin. Dibê ez ez gencîneyek veşirtî bûm. Ez dixwazim ji bo Kurda bidim xuyakirin, ez bê şirove bikim bi erebiyê, dibê kuntu kenzen mexfiyen, dibê ez gencîneyek veşirtî bûm. Min xwest ez bêm naskirin, min rabû xelk çêkirin ji bo ez bêm naskirin. Manayê di vir de. Yanî Xwedê Xwedê ez dibêjim ê me belkî niza şiroveya min ji vê re belkî newlo be ez dibêjim belkî Xwedê ne ne mihtacî pêdiviya wî bi naskirinê nebû belkî bi hiskir hizkerekî hebû. Ew wî xwest hizkerekî xwe çêke. Di Taban Xwedê me berê got, me got kaniya ciwanî û dilovaniyê ye. Ji ber wilo jî xwest ku inu insanek hebe ku dildarê wî be. Di vir de car de Melê Cizîrî tişkî di dibêje, dibê gerçi bilbil cewherê zatê dil e lê gulê rewneq. Ji eşqa bilbil e. Dibê bilbil, bilbil heyata wî, jiyana wî bi gulê ye û bê gulê nikare jiyanê bike. Lê gul, lê gul jî nirxê xwe ji bilbil werdigire. Ev e meqsed. Eger ne bilbil ba, eger ne bilbil ba gul wil qasî Can yani berniyas nedibû, meşhûr nedibû. Yani gul niha meşhûr bûyê bi xêra bi saya serê bilbil. Erê bilbil, bilbil feqîr û dildar e û dîlbera wî gul e û pê wê nikare jiyana xwe bike lê ew jî yanî gul jî nirxê xwe, nirxê xwe ji bilbil distîne. Di vir de yanî ev ew têkiliya ku me got neqeba Xwedê û mirova de ji xwe ev e. Min e evê vê qis wexta vê Evê teşbîhê. Vê vê helbestê tîne ev helbesta wî ji bo wilo ye. Eno Xwedê Teala jî eger mirov nebana wê Xwedê çilo hatiba naskirin. Ewî Belkî pêdiviya wî ev e ku ino em bibin dildara dildarê wî û Xwedê bê bê naskirin. Yanî diriya me re niha Xwedê em dirin ku Xwedê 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 hatî naskirin. Ev e têkiliya gulê û bilbil ku ser mesela insan û Xwedê Teala bê çilo ew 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 çêkir. Mamosta eger em behsê Tewera duê bikin ji vê dîdarê. Ew jî çawaniya tubgehye Xwedê. Li gorî Cizîrî. Li gor Cizîrî tişkî gelkî xweş dibêj. Têkilîkê di neqeba di navbera Xwedê û mirova çêdike têkiliya dibêje dibê kes nagihê Xwedê ille bi evînê. Divê tu evîndarê Xwedê bi heta tu bijê Xwedê. Bi rastî ev felsefe, ev felsefa tesewufê gelekî felsefa xweş. Îca xweşik tîne. Dibê reng û reng ehlê meqama tê teyrîqê çûne seyr hin celal û hin cemal û sermiyan her bade bû. Eflaton Dibêje divê berê ruh li ezmana bû. Ruhê me teva li ezmana bû. Dema li ezmana bû tiştê xweş didîtin. Tiştê xweş dibihîstin. Di eşq û evînê de bû, di serxweşiyê de bû, ji tiştê xweş pê min nedîtin. Dema ku mirov îca çêdibe Bi zayînê wexta wexta çêdibe ew rih dikeve laş. Ew laş dibe wek qeydek jêr. Wek zindanê ji xwe re dibîne. Ev rihê çalak ev ê ku fêrî tiştê xweş bûye, tiştê xêrê bûye, eşqê û ciwaniyê hat ket laşekî guheriyê û axê. Ew rihê çalak nema kar riya xwe bibîne. Ji ber wilo jî dibê nakokî tim di navbera laş û û rih de yî. Ji ber wilo jî mirov tim bi dudilî dire tişta. Yanî rih ji ser tişkî can hêja dibêje lê laşê te te tiştek eksê wê dibêje. Eksî wê dibêje. Cihê dil bi cokayî cihê tiştê wilo yî. Ji ber wilo dibêje dibê dema ku însan mirov Eflatun tişkî xweş dibêje. Dibê dibê dema ku mirov tiştekî xweşik dibîne çima wilo pê kêfxweş dibe û di cih de wilo dibe evîndarê wî. Îca dibê dibê ev sebeb çi ye? Ji ber ku ew tiştê ku ku li ezmana dîtî, ew tiştê xweşik ku li ezmana dîtî tê bîra wî. Îca dibê çilo çêbî? Ne te xweşikbûn dît. Xweşikbûn wêneyekî xweşik te dît, te tu bi bi evîndarî te lê nerî. Piştî wê tu dil dikeve wî tiştê xweşik. Ku me tiştê xweşik. Piştî wê tu dil dikeve wî kesê ku ew tişt çêkirî. Îca ev tesewuf di vir de ye ha. Di vir de ye dibê sê qonax in. Berî her tiştî te tişkî xweşik bibîne wek ku meselan tu jinek xweşik dibînî. Tu dil dikeve wî sûretê xweşik. Dûr di pişt re di dil dikeve jinikê. Ku ew mîsala ew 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 mîsala xweşikbûnê ye. Di dûrê tê dil dikeve afirêner ê xaliqê wê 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 cemala xweşik wê wê jika xweşik. Dibê îca ji ber wilo dibê ev pirek Pirek navbera Xuda û mirov de. Û mirov de. Bêguman ev melê zîrî jî divê divê çikê derbas bûyî. Dema pêşî xweşbûna Selma dî dûr dil ket Selma û dûr ev ji war dibê meqamat inu bi alî Xwedê diçû. Îca ji vir de reng û reng ehlê meqamatê terîqê çûne seyr min e. Îca ehlê meqamatê wek Melayê Cizîrî hêdî hêdî pê bi pê meqamat çi ne qonaxin qonaxin ê mutesewif hinkî hingî ku dimîne bi tenê û hizra dike digihê her carê digihê qonaxekê dibê reng û reng ehlê meqamatê terîqê çûne seyr bi rê ketin. Hin celal û hin cemal û sermiyan ev bade bû. Dibê hin di riya evînê de çûn efwan xweşikbûnê ciwaniyê û hin di riya mezinbûnê de çûn. Du yanî du rê ne. Du rê ne. Yek bi riya mezinbûnê diçû û yek bi riya evînê diçû. Bes sermiyanê wan bade bû. Bade bû ku meyê. Dibê ê birî eynê bexaê badenûşê eşqê bû. Dibê ê ku giha giha meqamil beqa. Meqamil beqa Gotu ya meqamil beqa mana tu mal xwedê re. Dibê ew badenoşê eşqê bû. Ê ku bi eşqê çû, ê ku bi evînê çû cem Xwedê ew digihê Xwedê. Digihê meqamil beqa cîgehê mayînê. A. Dibê ê bi wî mehwê fenaê aşiqê bêçare bû. Dibê ê ku giha meqamil fena tu giha Xwedê lê tu fena bû. Tu nema. Tu nema. E aşiqê bêçare bû. Ew aşiqê ku inu meznahî çû cem Xwedê. Çima? Dibê ê ku bi evînê herim alî Xwedê de ku tu evîn bi evînî der cem Xwedê de tê serxweş bibî. Ku te serxweş bû wê eşq bi te re çê ew eşqa ku bi te re çê bû serxweşî bi wilo bi wê serxweşiyê bi wê eşqê tê bigihê meqamil beqa. Dibê ev êdî feqîro wexta bi meznayî li Xwedê dinere û jê tirsi tirs li cem wî çê dibe. Wexta tirs li cem te çê bû tê matmayî bimînî tu nagihê Wê armanca ku li pêşiya te bû. Îca divê yek ji wan perwane bû, ji hîn ji wane teşbîh dike. Divê yek ji wana perwane bû, suht û fîxanek jê nehat. Divê yek ji wa wek perwanê, wek minminîkê, wek latînkê divê Xwe xwe şewitand û deng nema jê hat. Çima? Giha giha armanca xwe yî dawî. Dibê êk ji wan ma ev kîjan e? Ev ê ku bi eşqê çûyî, ê ku ê ku bi evînê çûyî bi alî Xwedê de. Dibê êk ji wan teşbîhê goyînê bi ah û nale bû. Dibê ê din ma wek goyîn Teyrikeke navê yî goyîn e dibê ah û nale nalê dike ji ber ku negiha armanca xwe. Ê ku bigihê armanca xwe deng jê nayê. Ah bes ê ku negiha armanca xwe teşbîhê goyînê bi ah û nale bû. Belê. Mamosta em va 4-5 deqîqê dawiyê ez hez dikim behsê Wek dibêjin eşqil îlahî evîndariya Xweda bi xwe yanî ji bo çi Melayê Cizîrî wisa dît yan jî wisa girîngî daye eşqê dibînît yanî bihatirîn mezintirîn tişt di hebûnê de eşq e û taybet eşqa Xwedê. Na Melayê Cizîrî wek Tê diyarkirin ew jî ji rêçika yekîniya hebûnê ye, wehdetil wucûd. Belê. Bandora ev kesên ku ban dikin bi vê rêçikê li ser wî diyar e. Yanî ew bibore daxbar bû ke eno bî Mensûrê Hellaj û Ibn Erebî û van feylesofên he. Belê ev yanî ewî bêguman bêguman ev hemû xwendine û dizane ser wa. Ji ber ku di nav re tînî jî yanî. Yanî agahdarî ya wî li Ibn el-Arabî hebû, li Ibn el-Fard hebû, li Mansûrê Hellac hebû. Ji bilî va ê Farisî wek Şîrazî û Se'dî û Camî hayê wî ji va tev de hebû. Û ez dibêjim haya wî ji felsefa Eflaton jî hebû ji ber berî niha ku min ji te re got ew bi xwe ew ew tiştê ku Eflaton gotiye ser nazariyetil muthul a ku yanî nizam mîna ku werî ez dibêjim di kurdî de ser wêna bi rastî ew jî di wa qonaxa re derbas bûye. Mamoste em çiqasî behsê Melayê Cizîrî bikin rastî bîtin em ji derheqa wî dernekevin xelekek tinê bîtin têra me jî nake. Ez hez dikim dûmahîka vê bernameyê vê xelekê tu şehrekî ji hilbijartina te tu bo me bixînî bo me û bîner. Ewwel ku yarê da me yek zerre yek înayet qismet me xemr û came di deftera hîdayet qismet me xemr û came di deftera hîdayet husn û cemalê canan nadêrtin tu payan Herçî nebêt bîdayet aslan nehîn nîhayet Herçî nebêt bîdayet aslan nehîn nîhayet Feyda ilûmê hikmet cama sedef gugêra Me ji destê muxbeçan dêt bi mushef û bi ayet Me ji destê muxbeçan dêt bi mushef û bi ayet Harif heta nenoşî ji destê meyfiroşî Xaib nebû ji hoşî peyda nekir wîlayet Xaib nebû ji hoşî peyda nekir wîlayet Gunah û zihd û tamat hilnagirit xerabat Kesê bi vî derî re divê bikit rîayet Kesê bi vî derî re divê bikit rîayet Şakî sîlahî her dem bi kuştina me lê bit Gazindeya ji kê kim ji kê bikim şîkayet Gazindeya ji kê kim ji kê bikim şîkayet Mîrî û padîşahî mûyek li nig melayî Nadim bi milkê alem yek zerreyek înayet Nadim bi milkê alem yek zerreyek înayet. Dest û hestê te sax bin. Zor spas bo te. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar.